Silav û dem baş bînerên hêja, bînerên xweştivî, hêvîdarim hûn hemî baş û selamet bin. Ev e carê diyem hatin xizmeta hewayên berêz û xweştivî bi rêka bernameyê Îvara Badînan. Bîneran babetê me ev rûke babeteke taybet e bi ciwankariyê ve. Ez barim em hemî heş ciwanî dikin û em hemî heşên dikin ku em ciwantirîn kes bin. Her wiha jî em ji bîr nekin Xwedayê mezin jî heş ciwaniyê dikitin. Ji ber hindê gelek cara hindek kes penayê dibin ber hindek neştergeriyên ciwaniyê yan jî penayê dibin ber neştergeriyên biçûk jî bo rastkirina bijin ser û sîmayê xwe bo ciwankirinê. Her çende hindek kes ne tê baweriyê de ne ku mirov destkariyê ser û çavê xwe bike lê ciwanî wekî dibêjin tiştekî ciwan e û em hemî jî hejê dike. Û li cîhanê hemî jî berbelav e ku ciwankarî tête kirin. Li Herêma Kurdistanê jî ev neştergeriyên ciwankarî têne kirin. Li parêzgeha Duwikê jî çendîn neştergeriyên ciwankarî yan jî bijîn destkarîkirina ser û sîma yan jî rîmetî tête kirin. Helbet me ev rûke ferz zanî ku bernamê Îvara Badînan taybet bi Bêjin neştergeriyên ciwankarî yan jî ciwankarî çi ye û bo çi em penayê dibin ber ciwankariya ser û sîmayê dixwe. Doktorekê taybetmend jî me mêvan kiriye ku ew jî gele berêz û hêja rêzdar Doktor Faysal Selîm Xelef nûjdarê taybetmendê pîstî û ciwankariyê ye. Doktor Faysal gele bi xêr hatî bo Îvara Badînan. Spas êvar baş gelek. Destpêkê me divêtin cenabê te pênaseya ciwankariyê bo me bikitin, yanî bêjin terîfa tecmîl çi ye? Belê. Yanî gotina ciwankarî ya jî tecmîl em bêjin. Bi xwe gotin xwe xwe dibêje yanî hinek arêşen ku hebin di hundirê sîmayê insên dê jê nerazî bê yan jî bêjin Piçkî bi emir bi ser ketibe hinek qirmîçonk, kilîşk bi kurdê me vê dijêr dibêjin. Û ciwankarî du beşê wê ne esasî hene. Yani du beş in. Yek jê beşê neştegeriyê, beşê din jî jêr bê estetik yani ciwankariya sivik a bê neştegerî. Belê. Xwe beşê me ê bê neştegerî em şûr dikin li vê dikê. Yani taybetmendê hindê me estetik ne ê bê neştegerî em dişuxulin. Îcar wek me got insan hema gava ku Xwedê wî nade di yanî gava emrê wî na bû rok emr roj bi roj bi roj bi roj mezintir dibe. Her carê îcar ew emrê çerm e, çermê sîmayê rû hêdî hêdî mezin dibe. Lê destpêka em bêjin piştî 20 sala 24 25 salî destpêka wan kilîşkê hûrik em bêjin hinek ji wan a bin çava ye, hinek jê ji aliyê eniyê de Tesîratê gelekî ê bêjin xurîstê golê tê kirin, taybet li van menatiqê me ê ku Rojhilata Navîn şikekî esasî rok, roka tûj yanî bêtir li çerm tesîra xwe gelekî dike. Ew dihêli ku gava meselen însan derket ber rokê bê berçav reş be, çavê xwe neşil ber rokê meselen ragire ille biqurmiçîne Netîceta ew hereka ku rojane û bi deqane û bi salan tên hinek arîşa çêdikin. Yanî em bêjin dora çav wek qermîçonk kwîr çêdibin. Tecaîd tecaîd dora çav. Îca însan însan ji ferq dike çiqasî diçe naçe û însan însan ferq dike hinek henin xwe dihêlin ti carî tiştekî li mal nakin em bêjin. Hinek dî jî li xwe miqatinin Dihêlin ku riya ber baz tişta bigirin yanî krêmatê min in piştî çav hinek jê ji destpêka 20 24 salî lê din heta ku yanî dawiya emrê xwe. Baş e doktor pirsiyar ke vê de bo me dirist bitin ku te gotin êk rojî heta 25 saliyê ku her dîsa bi geşekirinê yanî ser û sîma bi geşe diketin. Yanî mirov şêten di wê geşekirinê de bişêten tiştekê bikit ku ser û sîmayê mirovî heta bigihete 25 salî ciwan bibitin. Yanî bê ku biçit pena bi neşegeriyê. Ku berdewam biçiketî yanî mesela. Ji yekê heta 25 salê min got ev ev dem gelek pê navêt. Piştî 25 salê. Ji 5 salî wê 25 hinek jê ji 20 wela dest pê dikin, hinek jê 19. Ferq bes ameten yanî ji 24 25 hêdî hêdî îca ev xort bin û keç bin serî lêdana ev senterê ciwankariyê dikin ji ber her yek babet û problemê wîna Ê ku tiştek di rû de heye nerazî pê. Mesela bêjin hinek jê. Dirin cem ê ciwankariyê çi bêlawî piçkî mezin bê biçûçik bê guhê wîna meselen gelek bilind dixwaze piçekî bi alî serî bibe yan jî birih gelek daketî bin ez wan dixwazin hildin yanî gelek problem bibin yanî dews mewsê ku di tiştin jî wergirtibin ji xurîstê cê kêrekê bi cê xêstikê bi cê qeremûşka bin biçûkanî ew tişt hene ji bilî ê yanî ê mukteseb em dêjin ê ku Wergirtibî ji xurîstê û ji hawîrdorê. Belê. Çend yanî nexweşiyên pîstî hene ku bê neştergeriyên mezin têne Ha ew pir in, ew gelek in yanî mesela ciwankariyê bi rastî behr e. Yanî ciwankarî ne dibê wela ev yek, du, sê, çar behrek e yanî ji ilm behrek fireh e. Ji dest pê dike ku em bêjin li malê çawa li miqateniya çerm pîstî Tendirê malê keç bi, jin bi, xort bi, zilam bi. Li malê gelek kare tişta bike bê ku bê muracaa doktorê tecmîlê bike. Wek em bêjin heftiyê carek kare ji bo xwe maska qînaê ku piçekî rû geş bike meselen hinek jê gelek esmerin ya buqeyê gelekî wilo qehwerengî di rû dihenin. Maskê wilo ku piçikî rû veke hinek hene gelek kilîşk hene wana biriya hinek madê teqşîrê ê kemîkal lê bide hefteyê carekê meselen krêmatê mureteb û muxezî wek bêjî ê ku wek tu bêjin bê xwarinekê diçerm Mesela avê pir muhim e mesela ji ber ku şiklê laşê însan teqrîben 77% sail av e. Av gelekî pêsûriya laş bi av heye yanî rojê du litir, du litir û nîv jî havîna hîn bêtir ew dêle ku çerm yanî gava ku av vexwarî bi ne wek ku nevexwarî. Wek mesela dara ku tu av bide çawa geş dibe û dara ku tu av nede çawa pelê wî naçilmisin. Rojî teqrîben mirov karin muqaranê yanî va pîvana ji bo insên û darê wilo nêzîk hev ya gulek bi meselen tu av bide bê çawa geş dibe. Ev jî çermê insên û sîmayê rûyê wîna jî ew jî wisa bi hacetî rojane û bi saeta ku lêm qate be. Yanî bêjin di vê havîna germ di van welatê hanê de yanî ew krêma ku mirov Ji rojê bê parastin him ji bo seretanata muhim e gava ku gelekî tav lê bide û him tê dihêlî ku ew rok ku ew tiştê ku mesela wa qermî çonka û dihêlî ku çerm ziwa bibe hişk bibe. Merivî diparêz ji nexweşiyê pîstî. Gelek tişta gelek tişta diparêz. Diparêz. Doktor em bêne ser tu behsa wan ev ew in ku tu malê de şê riyê xwe paqijkî û parêzî û ji nexweşiyan jî dibêjin qermîçûka anî tecaî de. Lê babetê giringî di vê rê de ye Aya em çi kirêmekê bi kar bînin? Her wekî keyfa xwe biçin bazarê bikirin yan jî dîsa biçin bêjene ji dixtor wergirin ka ci çi kirêmek bû ser û çavek çunkî hemî ser û çav hemî rûy ne êk wekî êk e heye yanî duhnî ye heye ê hişk e û eve jî hemî kesê ew zanyarî nînin ku bizanin rûyê wî çi cûrek e. Vêca ew çawa vî kar bînî yanî mesela ji ber ku bazarî heye giran heye heta erzan tu niza kîş marke baş e çê dibe hindek marke bi xwe jî bine egerê ku pirzik derkevin yan serûçavî têk bidin. Ew kesê ku derman difiroşî yan krêma difiroşî ew tiştê ji bo sîmayê rû bi sabûnek bi krêmek bi yan xeltak bi Ew însan te yî gerek berî her tiştê şareza li ser vî şixulî piçekî ji wan tiştê ku tê firotin ku hema hinek zanyarî ew bi xwe li ser hev. Gava xanimek bê yan jî zelamek bê yan gencik bê keçek pirsa ku jê bike gerek ew her krêmekê bo çi yanî gerek ew zanibe. Yanî ji bo mesela ku krêmekê yek ji xwe re bikire yan dermanekî yan krêmê bo dora çav Gerek nake ku her ji textor bê jî bê ka. Yanî ji derve ev deverê ku difiroşin yanî şirketên taybet hene van tişta. Ji textora bigir yanî di wan şirketa kar dikin. Hetanî sistera û kesê ku trênên tecmîlê çêkirine. Ew şirketê hanê cê wana taybet hene. Him li deverê cê tecmîlê yan jî bêjin li van cê senterê ciwankariyê ê ji destpêkê ê berberê jinka û zilama jî li wan cîha bela dikin. Berî ku bela bikin tên ji bo wana lêksya dixwînin. Yanî zanebûnê din van kesê ku sibe bi kar bînin. Yan jî yek here karin meselan 5 deqa, 10 deqa, 20 deqa şanî bidê çawa tê karin. Yan jî hinek pelik çap dikin. Mef'ûlê wêna çi yê, anotasyona wêna çi yê, çawa tê bi kar bînî, çend deqa li ser bînî, tê çawa bişo, tê çawa paqij bike, vana dinasîn. Li vir mixabin ku min bala xwe dayê li Dihokê ev tişt nîne. Yanî gelek carî tu wilo diçî bes hema ji bo pirsê enteresan tê yanî. Tu ji bo krêmekê bipirsî wela dereceyek û la û xelas yanî dereceyek tiştek nabe ji dereceyek. Boçî meselen zanabûna wî ser tiştê ku tê firotin û ew cihê ku ciwankariyê vekirî wan krêma tişta firoşî bi feqîrî ew bi xwe nizane. Îca dimîne ser kesê ew ê ku dikire. Ew ê dikire heger ku tiştek li ser hebe nivîsî be, markak be, ne teqlîd be wî çaxî piçikî hesanî dikevê de yanî kare bixwîne ew bi xwe bineqîne meselê. Ev arîşehanê Dihêle ku ew bo seqafeta tibî ve dizîvire. Yanî gerek seqafetek tibî am di nav milet hebe, wî çaxî ev arîşe wilo bi rastî dernakevin. Yanî her yek ji bo krêmekê bê li cem textorekî saeta bisekin ya dor negê ya rojek di ev zehmet û hîn 15 20 hezara jî bide feqîrê heta ku krêmekê 20 hezar ev arîşak pir mezin e. Ev gerek ev arîşe wilo li ser wan cihê ku taybet ê ku bi kar dikin gerek Yanî her iznekê nedin her kesî ku li her civê her tiştî bifiroşe. Ev gor qanûn vedigerin cihê sehê û. Belê yanî çavdêriya tenduristî ser hebit û ew kesê ku difiroşî jî şehrezayek tê de hebit. Belê ka ev e bo çi tê bikarînan û zimana jî bizan ji ber ku bi hemî zimana tê de nivîsandin. Ya jî tercema çi dermanê ku bê ana li welatê ku derbas bû gerek ew tiştê ku naveroka wê wergerê wî zimanê wî ku ne her kes zane îngilîzî û Belê ev hemî welata wisa ne ku tê de ser terceme kirin. Belê mixabinî heta niha li def me ew tişte nîne. Bêne ser wê vêrê ku cenabê te eyada xwe heye û tu karê xwe dikî berdewam it wekî dibêjin ciwankariya pîstî de. Ew kesên ku têne eyadê ew kese temenê wan diyar kiriye yanî em bêjin kî têne wêrê? Jin in, zalam in, temenên genc in yan jî hemî temena de têtin? Şixulê eyadê teyîd ew şixul kî din e. Şixulê me teyîd em cildî û tecmîl in. Nexweşiyê pêstî beşik heye. Ew zarokê hûr hema ê yek salî bi şeş mehê jî tên heta ê 80 salî. Em derman didin wana ji bo îlac e. Bes beşê ciwankariyê kesê ku tên yanê hema ji 20 salî bigir tên. 18 salî carna tên. Wala carna 16 salî jî tên. Ew cihê 16 salî dibin ya 20 salî ku tişk bo wan ne gerekê tedît yan uqdak nefsî heye li cem wan yan ji xwe gelek Hunermendek navnetewî Emrîkî kabê Norwêcî ye. Erebê dîtî meselen lêvê wê ciwan e hez dike lêvê wekê wê be yan alekê wê nabin yan çav him yani ev alî şê wisa hene. Ciwankarî temenê wê 16 salî bive dest pê diket? Yan temenê wê çend baş e? Wilo bi rastî em wana qenaet dikin ku vegerin hîn zûyî ji wana re ji ber ku hîn zarok yani 16 salî ne bi hacetê tecmîlê ne bi hacetê Tê mezinkirinê texşîrê yan tiştekî wisa û botoksayî û van rengan. Adeten ê piştî 20, 23, 4 salî ew carna ez jî mero li wan nare divê tu binere rast pê divê ya nedivê. Belê. Ê pê divê tu ji war te divê ya di nevê dibê jî wala bidin carna hinek gelek israrê dikin. Gelek yani rûya ne tişî bes ama tevî bala temen baştirîn temen yani çi temeneke ku bêtin cankarî biketin? Ev nisbî ye. Nisbî ye. Hinek jê yanî 25 salî wek 33 salî tên diyarkirin gelek arêşê wan e. Hinek jî 28 salî 30 salî jî maşallah yanî ciwan in û tiştekî wana teqrîben pê nedê le tiştin besît yanî tendîfek bi yan maskek bi tiştê em wî çaxî ji wana dibêjin tişte gereke wana yanî rêşanî wana dike li malê wê çi bikin. Heger tiştî wê gere bi hîn zûyî mesela çend salek dikare bizî vir can salek de Cacana serî li van merakizê tecmîlê û textora bide. Em wana rêşanî wana dikin. Bes mesela emer piçkî nisbî yanî adeten ji 24 25 salî wê ve terhelatên çêdibin hinek tecaîd dûrê çêdibin hinek jê bi hacetî ew tecaîdê neqaba bêvil û qorcalê vê de ew cana hinek cem wana li tebiqin gelekî yan jî yê ku gelek herekatê diaxivin Pir herekat dikin yanî birê xwe hildidin, çavê xwe gelkî digirin. Herekat dikin ew çi dibe tecaîdê tabîrî ji birî rokê tê. Rok jî me sebeb got û ev sebeba dibû ew ku gelek hereke ser tê kirin yanî. Doktor eger tu derfetê bidî min ez peywendiyê wergirim bizanim bînerê me çi pirsyar hene. Kak Ferhad li gel me fermo Kak Ferhad. Êvara baş. Êvar baş serçava. Destxweşiyê li bernameyê ve tîn cihê xwe dane rastî. Gelek spas. Bi sê pirsyar me hene kengşin. Doktor me bersivekê bid. Fermo. Ya ya yekê şiwana hindek bû seroçava dibêjin heke seroçavê mirovî sa deekî bin û ew bin hindek dibêjin hêzînî deynin ser hindek dibêjin mastî nizam çi bêkin. Hela sa çekê ew hindek jî wan ew dê rabin. Ya duê hinde fitilyatê teyn daîma ji derket helaqa wana çêdibin. Pişta stûyê mirovî demê helaqî û beyan dibin, piştî şîştinê xaseten ser şîştinê wek paniyê spî ne, belek belek in. Ew jî kêşe hindek hevalê min heve bîca ço doktor hem nefsî şî hem ve min hemû ewa dinê dîsa ve tên ve. Û pisyara siyê hindeka deqê seleşê xwe çikîn yê peşêman bîn biçikahiyê meselen. Hinde deqet adî. Lê çawa ew Ew cek jî ew dî heb yanî ladek dî hebit bûn. Belê, geşt. Zor spas kak Ferhat, dest xweş bû te. Kak Rêber fermo. Çawanî bira baş î? Serçava. Fermo. Xêra namê wanê te kem. Gelek spas. Lê va bes piyat heye. Tejnîral a piyatiyê. Belê. Ya Belê. Ya emeliyatê ye an merhema tu sade ne mirovî? Ya emeliyatê peşnîra spiyatiyê an bes Bo spiyatî yanî êk spî bibitin. Bele. An bes merhem e. Bele, baş. Geşt. Zor spas kak Rêber. Belê doktor em behsa Kak Ferhad bikine her bersiva jî bidin û em ê ser resma jî behs bikin. Ew hinek key ew birader bersiva em ana bidin em ê şanî jî bikin bê çawa mesela bes ew pirsê pêşî çi bû? Behsa hindekî dibêjin eger panîkê ser û çavê wan bin heger hingivînî û mastî bi kar bînin baş e yanî çend rastiyek bo vê heye. Çi di? Û gotî fetariyat jî ji destê helaqê çê dibin. Eve çend cara hevalekî min çûye doktorî merhema û krêma jî ditê çê nabit ew fetariyate. Û çi di pirsik dî jî Û pirsa dî jî ew deqê çê dikin, resim çê dikin, çi dibêjinê. Tamam ew ana hey cem resim jî heye çawa Tatu, tatu yê te resmî. Tatu, tatu hene. Tatu. Û a Çawa dê te jê birin ew tê. Ew tamam û pirsa yê biraderê din ew cudê jî ne. Kak Rêber jî behsa spiyatiyê dike. Emeliyat dê spî bit yan jî bi kirêm. Ew jê ew êna pişkî bihêl ji ber ku ew girêdayê bi vir hinek nisan kar heye. Zor baş. Ev çi ris Ê pêşî pirsê pêşî a biraderê Ferhad got. Belê. Doktor çim maska deynî qest mask yani mask qîna yani. Qîna deynî çi çêkin. Ku hindek bijin hingivîn û mask baş e. Qîna pir e. Qîna yani heta dibêje pir in û gelek pirtûk û kuras û tişt miştî wilo gelek hene. Mes Ez dixwazim du tişta ji bo mesela hingivîn û mast. Beşera ku ku mesela gelekî duhnî be ew wî çaxî tiştê hamidî pê dibe. Ew doktor ew wêneyek em dibînin ew çi wêne ye? Na ew efwan sekin yan dî Ne ne ev li pexş ye niha ev wêne bû me çitin. Ev jî ya rû ye yanî ma çawa tê te çêkirinê? Tê paqijkirin? Ew ne em em ê dûr li bersiva ew ew a ne a paqijkirinê. Ew ê heb şebab wana re bin. Ev ana gelek metodekî gelekî nih. Ev salê ev sala hanê derketî. Emelîk yanî di yek celse ew pizik û Google ser rûtên tê heb şebam jê dibêjin. Ew wek teqnekî milo rê di û bi riya amîrê lêzirî. Belê. Mero lê di û ew mewadê ku di hundirên wê teqnê de nin derbasî nav çermî dikin. Piştî wê netîca gelekî law didi. Yanî yek celse netîca pir baş 70% 80% çareserî dike. Kêm kêm ji wana jî carna hacetê celsa didwa dibin. Yanî gor pîstî wî ye çend celseta dê dî yan hema herekê mesela çend celse pê divîne? Pîst hinek hinek gelek pîskê wî na pir girin û pir zehmet in yanî ew kesê wilo belkî textorek nehiştibin çûbin û meda xwe herifandibe bi hebka û tişta çênebûbe. Ev halatê wilo heger karê jî ku imkanê wî nehebin û çê bikit pê yanî mesrefa hebika hingî dê çi pirtir ji vêna. Carekê kar xwe jê xelas kir. Bes hinek carna wilo tecawubê xwe şik nakin û kare celsa di dua çêke piştî 10 15 20 roja celsa di dua gelekî law dike paqij dike. Baş. Ew ew hindê. Em dîsa bêne ser maskê xwe. Maskê xwe. Ew mesela hingî vî wana beşer teyî du hene dihnîn bêjin ziwa heye û heye jî kombînot yanî ew nîv bi nîv. Nîv wisa nîv wisa. Heçê ku ê duhnî be çi tiştê ku nêzîkî hamidî be ku mirov karibe şefta duhûna bike ew pê baş e. Mîsal ez bînim ne ku ji bo yanî mîsalek biçûk. Porteqal, porteqala adî gitibîne bişo tu bike tîvir. Yanî hefteyê carekê, 10 roja carekê tu denê ser rûyê. Ew duhnî dikişîne, vîtamîn C de tê rû pişkî vedike geş dike û him şedê çêdike. Em bên ser hingiv, ew hingiv ew çima Belê ev e ez dibêjim li kontrolî bû me tîne nexarê. Kontrolê tîne. Belê. Ew dizane ew çi ye ew ew mesela tato ew bersiva wî biraderê hanê. Eh, yê kak Ferhadî. Ew tato ew tato ew tî behsê deqat ke. Ew ana çawa dike ew celsayekê çawa rengê wî nav vedibe bi birêka Emîrê Lazirî. Bes te dît yek celsê zehmet e biçe. Piçek tu biku neke dimîne ji ber ku ev ji hindir de lêztir ji nav xera dike. Bê ku tadel çerm bê çerm xwe dimîne. Berê te dît gelek carna xort tên îyadê esîd xwe da kim jê bê esîd û jê bê tîzab tîzab ne. Walla carek yek li zaxo hat cem me giya dibû hestî hestî derketibû. Ser da kirtibû carna hinek tên gelek wî xwe kar îna bî Erê gelekî wisa zanî bi kudî jê bidin. Em yanî dengê ev kesê ku gilber televîzyonê ti carî tîzabê van tişta neke ne heneka yanî gelekî xeteriya wê pîs. Yanî min dî çavê xwe dî hestî derketibû. Ana lêzer derketine li gelek merakiza li gelek ciya ew way li te dî televîzyonê ew biradera şanî kirin. Pir hesan e û tu mişkila arîşa ji bo çerm jî çênake çerma xwe dimîne çerm bê ku xirab bibe çêdibe. Belê. Bes hacetî çend celsayê ku temamî rast bibe paqij bibe reng nemîne. Ev e wêneyek dî jî ez bajim hevalên me nîşan me didin. Ewana piştî zû çima hûlo çûn? Nizaka kamîra nibileze bû. Berî em bêne ser babetî ku me da bazan. Ser me dixwestin bên ser babet û ser baxivin wana gelek. Ev mezinkirina lêvayê. Hinek tenê lêva wana tebiqîn gelek çûçikin, qermiçîn ser hev dihatine. Tenikin pir. Ew cê dijî ew jê bê aval yanî hewîrdora vê dikê aval bû piçkî rast bikir vê dikê. Dermanê ku zêde vê dikê jî lê ew ana lêv lêv mezin kirin bes ev jî ana ev ev bû çend ev feeling yan jî fîler jê dibêjin erebî dibê muabe yan jî bi kurdî jê dibêjin amirê tijîkirinê madê tijîkirinê ew hene ew jî du beş hene beşê daimî heye û beşê demkî hene Em beşê demkî bêhtir yanî didin pêş. Hema hema ê daimî qe bi kar nayên ji ber ku silîkonat in hinek arîşe û mişkila bo mirov derxin. Yanî ev e bû maweyekî ne? Ev bû maweyekî ew jî ji şeş meha bigir heta du sal du sal û nîva ji ana mawa derketine. Adeten salek sal û nîvek wilo bêhtir di ana di sûkê de digerin dinyê de. Ew Tu xeteriya we teqrîben tune yî ji ber ku ew madde hyaluronik esîd e di laş xwe de heyî yanî êdîn tî çi yanî wek wek yek yanî 99 faslê 99 teqrîben nêzîkî ji bo arîşa wê tune bes tenê bo kesê jinkê hamil meselen ducanî bin yan zaroka şîr dide ew bi ji botoks bi mero dûr diçe heta ku barê xwe din ya zarok şîr vek. Yani bu kesekî ku bu wan jinên ku dugiyan in yan jî şîrî dine zarokê xwe nabe çêkin carê botoks. Na na bidin van tişta bidin. Belê. Adeten zanî çi dermanê ku he bijî ji bilî yê tecmîlê. Adeten gava ku yek şîr bide û çî dike mero gelekî Doktor piştî ku maweyê wê xilas dibitin çi metirsiyek li ser heye yanî? Piştî ku xilas dibe gelek ev pirs tim dikin gava ku gitên bi tirs tên. Dibe eceba piştî ku min çêkir xerattir lê nayên. Na nexêr. Piştî ku çêkirin her carê ku car ji carê meselen fîlarê em bêjin bela salekê bîne ne yani ne şeş meh ne sal û nîv du sal piştî wê salekê zîvire piçikî ji berê çêtir. Her carê piçikî çêtir û pêşiya wan arîçiyê em bêjin emir mezinbûnê kirîşê ku çê dikin pêşiya wê jî digire. Yani fêda wê ev e. Nahêle ku çerm zû xera bibe û Yani çerm simayê rû. Geş dimîne em bêjin wek dibê ciwan dimîne. Nayê li gozî yanî kesa ku gulxwem qate bin bêjin dikevin ma çima ev hunermendê ku derdikevin emrê wan bi 40 50 sal tilê nerte dibê keska 30 salî 25 salî te tegiştî. Ew berdewamî dirin wan tişta çê dikin. Heger mask be, heger tecmîl be, teqşîr be, vereyîna rû be. Yani em şî bêjin guhê xwe dana ser û çavê xwe. Guhê xwe gelekî di ser û çavê xwe. Giringiyê didêne him li malê jî û him diçin salona jî. Salon tecmîl. Senterên tecmîl. Belê. Em her dîsa bêne ser maskê xwe me nehê kontrolî nehêla behs bikin. Neştin bas. Ja ê mesela ê duhnî me got tişê tirş mesela bêjin mîsal Pirteqal. Pirteqala adî tîvilî bînî dênê ser wê xwe ew gelek fêdê wê ne. Yek jê duhniya te kêm dike, yek jê vîtamîn C piçkî rûtê dive dike û a dî jî piçekî şet çê dike. Û dêlik û kiçem jî piç piç biqeşire ji ber ku tirşoy piçekî wan çermê mirî ê tebeqa derve yanî çermê însan ew emrê wan xeliyê ku gihene hundirê Çermî di emrê 28 teyî derket cor avêt li vir sekinî. Ev maskê wilo godatînî wana paqij dike rû dêli go vebe paqij bibe rengê wî na weke vebe piçikî şayîk bibe yekî kirin. Ema mesela hingiv hingiv başê ji û zeyta zeytûna ku mero têkel bike. Ew ji bo rûyê ku ziwa bin yanî kevçîk zeyta zeytûna avê ê xwarinê. Û kevçîkî hingivînê eslî bi bes ne evê şekir ma evê teqlîd bi gelekî fêda wî na tinek şekir bi şekir deyn ser û çêna. Hingivî eslî bi û ew jî eslî bi her du. Zor baş e. Em peywendiya we kirin. Belê em du peywendî me yê teyn êk ez bijim peywendiyê xwezîl gel me ye. Alo dem baş. Dem baş serçava. Belê min doktor Mujde hebûn. Kerem ke. Belê bi sêreyê gelekî têne xiyarî û masî û hamûsê dizane serçavê xwe ka çend bo serçava xirab e hamûsê û gel pîvaz gel masî Hamis. û hamûsê. Ham. Belê. Têgeştî? Xiyar û mastî û hamis. Û hamusê. Belê. Û tembelgî tişekî têne hepkê ku meselan bo serûçavbûna qela an bo ciwanbûnê bo se piştî van heq ev serûçave têçitin yan ne? Bo qelawbînê. Belê. Belê. Meselan serûçava ciwan bît qelaw bin gelekî tên dixwin piştî borîna hepkê kanê serûçav pîç bin yan na demekê xweş bidin. Dem baş serçava zor spas xwezî giyan. Babê Zavînê fermû. Ev demê te baş. Dem baş serçava. Dest xweşim te dikem û bernamejê te dikem xêrhatina mêvanê te yê zor ezîz dikem. Gelek spas. Pirs min jî du pirsyarê te hene. Aya ew ser û çavê zêde hişik. Belê. Yanî zêde hişik yanî sabîn û lê den û wekû dî pênc deqa bî te wekî tîvlekî an wekî sabînê mirovî jî sabîna ma pê ve çareseriya wê çi ye û hindek zîwank wekî zîwanka Yê ser nav çava wextê mirov beden ka çi dan te ser bi siruştî ne bi madê kîmyawî. Belê. Û dest xweşê we dike. Dest xweş bû te jî zor spas. Peywendiya dî kî gel me? Kak Ehmed fermo. Demê te baş kako çanî tu baş î? Serçava zor spas tu baş î? Gelek spas belê pirrgirtin bo Ehmed Celibe. Serçava bi xêr hatî. Belê min pirsiyareke bîş mamostayê. Belê. Ez barim çi neyê hindî jî bez dê bijmî bû wekî tolê mirov çekê dirêj bidin. Ew yê tecmîlî jî ke û bes bo dermanek çeke bid û tolî mirov çekê dirêj bidin. Ka heye an ne? Bo çi tiştî? Dirêj bin, dirêj xwe dirêj kir. Ne? Tolî. Aha, yanî belê belê. Tolê xwe dirêj kir. Qama xwe dirêj bike. Qama xwe. Belê. Belê. Geheşt. Baş. Eger peywendî me nebin dan bersiva wan bidin babê Sîrwanî fermo. Xwişkê çawan î baş î? Serçava zor spas. Xwedê ji te re bê spas. Em xêrana me doktorê kin mêvanê te. Gelek spas her sax bî. Belê kerem ke. Hindey hindey deqê ser û çavê biroderekê û nike gotî ez çûme destêkê gotî piçeka mastî tê de aya durist e an ne? Dê bi mastî jî çi dibêjin? Ko ey wa gotî telefona min kî gotî ku bername hat telefonê bû bike. Belê. Baş, gehişt. Zor spas bavê Sîrwanî dest xweş. Eh. Ez vê qey birader neqaba mast û mask. Ez vê qey Ez bêjim behsa mastî dikim. Mast, mastê mast ya mask? Mast, mast. Dikam. Ew bersiva biraderekî pêşî ez vê qey mena pirsikî jî hebû. Ez bes Çi bûn ew? Yana me dan bersivê we? Ne me bersiva me gotî Me behsa hingivîn û zeyt zeytûn kir û wan ser û çavê tin gu hişken. Tamam, tamam. Ê din çi ne? Êdî fitriyat. Fitriyatên piştguhî ku destî çêdibin. Fitriyat ku melhem jî bi karî nane. Fitriyat çend nû'ê wana hene yani fitriyat ne krêm hinek jî hene. Heger ê behsê laşî dike yan ew deverê ku pêhtir xwêdan didin. Fitriyat wek mesela eyn fitriyatê çile çawa gotên û cê ritûbet hebe. Di wir de çawa şîn tên ew jî xwe li cihê ritûbe digirin. Yanî fitriyat li wir dibik erdîk wek şûva ku tu baj û tu genim tiştekî bavê jî bizir zû lê tê şîn tên. Şûşti yanî bi şûştinê paqijê girêdayî. Laşê me ro gelek xwêdan nedin bêhtir bin çenga û nav şeqê cihê ku ku bêtin xwêdan didin yan jî ên jin ka bin pêsêra gelek li wan erda çêdibin. Hinek jî hene li li laşî tên ew ew nexaliyên ber qeecê dibêjin. Ew birader behsê wê dike dibêjin. Ew hinek hene bi tebîa laşê wana, çermê wana te dît du beş hene. Divê çerm wesetê wî hamidî be, pH yê dibêjin. Gava ku hamidî be, bakteryak be, parazîtik be, tiştek be zû zû xwe nagire dimire yanî neeşeşe jî. Bes gava ku qele wî bi dibe wek turbak xesib zû lê tê çêkirin, zû lê lê vedikirin. Ji bo wilo ew dibêjin krêma ez lê didim û nizam çawa û dîsê dizîvire û tê ve. Belê. Îca ev kesê wilo ê ku tim li laşê wana tên ji bilî krêmê û heb jî gerek dabinê heb hebê jî fitriyata kompleks bi am be him daxilî bê îlackirin û him ji derve. Ew gava ku di derve tenê krêma din tenê têrê nake. Piçekî pak dibe dev jê diqere îlaca xwe nagîne serî. Ew çaxê ku li gel hepka bi wê netîce bêtir bi. Du, heger gava ku ev arîşak muzmin bi û tim bizîvir û bi sala û meha û hema ji cê dernekeve, ez dixwazim wîna binesihînim ku car carna tiştekî şebî kar bîne. Mesela wek xelê. Xela sêva gilasekê em bêjin ber di nav nîv stil av. Hefteyê carekê, du cara destpêkê û dûr meselen deh cara, deh roja carekê, 15 roja carekê ew laşê xwe pê hemam bike û bihêle neh deh saeta dûr avekê li xwe bike. Ewan wê tirşûbûna hanê ku ku mero laş pê tirş bike wek mero sînaî ew kesê ku laşê wî na qelewî bi ya çermê wî na wesat qelewî bi mero dike hamidî. Nahêle ku zû zû bizivirin. Ev jî wê alîkar bi him bi textor û him bi dermana re Wê zûtir nezîvire. Yani wê demek zû çêbibe û demek dirêjtir nazîvire. Zor baş e. Ew baş e. Peywendiyek dî me heye kak Salim li gel me. Fermo kak Salim. Ha çawa nî xwîşkê? Zor spas barêzî. Başî. Elhamdulillah. Fermo. Xwîşkê ev ev bûka da me ya mere cildiyê li bal heya destê destê wê belek dibin destê wê deqê spî dikevnê ve carê pirsyarê ji doktorî bika. Destê wê? A destê wê belek dibin deqê spî dikevnê ve teqrîben du sala û me doktorek nehêlaye fayde nîne. Deqê spî. Ew bihaq bû çi behsê bihaqê dike. Baş. Geheşt kak Salim zor spas. Peywendiyek dê me wergirin fermo. Kak Cemal. Êvar baş. Êvar baş serçava. Gele spas cantirîn nazîtirîn silav û rêz li Cemalê jî ji bo teva kadro karmendên Badînan. Gelek gelek spas. Her sax bî. Memnun. Xêratna germ arasteyê doktorê dikem rastî ku doktor Gelek bore da rastî diyar e jî doktorî taybetmendiyek xwe jî heye wek em jî bêjin ciwanî dên ji êk ji wan ciwaniya ku Xwedê da mirovî û mirov pêdivî ye ji ber ciwaniya xwe re biçitin. Lê ez ne digelî çendê me hindek birader telefonê dikin dibêjin ew mastî û xiyarî û van tişta hene. Ez bêjim eger wan çêke tişteka xwe jê kevî lê dê bi ku mirov saxlemiyê xwe biparêzîtin. Ya dî çareserkirin Ekî dibêjin. Reb el-Alemin dibêjîtin teda'u fe innallaha lem yada. Yani derdê te dermanê te yani ev doktorê te tişt ji barê şarezayê tişt wisa de heye yani pêdiga mirov xwe dî bigerê bizane eger ekî bêjin xalek hebî tişteke min fira ketin. Lê ya ji hemiya giringtir gelek cara dibînî diçe doktorekê kabrayê wê doktorî yê cildî ye. Eger tu bînî çi hedefî doktorî ew doktorê cildî dê bînî serûçavîtî xirabtir in ji nexweşî de. Êdî çawa diçime wî doktorî? Ev e pisyar e. Ji ber hindê ez dibêjim doktor pêtivî ye yanî saxlemiyê diyar bike. Eger xwe çê neke dê çawa şirmî çêke. Ji ber hindê ez vê rê dibêjime doktorî, doktor gelek car ez dibînim yê çûne wekû doktor Talal Nizamî yê gelekê dî Birader min ê dîtîn yê çûne dev yê tatîn yanî çi fayde jê nedîtiye. Dibêjî here van merhema dane û piştînkê were pê ku te cir'ekê dane. Erê tu dibêjî hemî kes pê tu vê merhemê ne berî tecmîlê. Cabirên silav xwir. Zor spas kak Cemal dest xweş. Ez bijim da em bigehin bersiva hemiya bidin em êdî peywendiya wernagirin da xeza lêborînê ji bînê re dikim. Me bersiva fitriyata jî da ew ê deqa jî ku kak Ferhadî pirsyar kirbî me vîdeoyê nîşan da ku bilîzerî tê te jê birin û celsa te je yanî celsa êkî jê naçe. Naçe kêm ê celsek dizanê li vir ev mesela deqa li va welatê me kesê ne profesyonel çêdikin. Kesê nezan çêdikin. Ji bo wilo cihek û cihek ne wekî hev. Yanî mer çêbûyî dermekê yek hat ji Holanda hatibû îcazî. Ew li Holanda çêkiribû pir tenik bû. Yanî carekê min lê da ez jî mam ez jî ma çû. Bes ev ê vir ê Dihokê çêkirin, Zaxo çêkirin. Li vê mentiqa me ne xort mortin cihêlin nasê wana çêkirin, hevalkî jêr çêkirî. Pir bi zehmetî du celsa, sê celsa, hinek jê çar celse. Û navbêra wana jî divê heyvek be. Hinek jê diçin mesela xwe asayîşê tatwiye dikin yan şirtê di wa qebûl nakin tên ewan. Û yala ecele ji mir jê bibû ez çiqas pere û divê ê wisa nabe divê wext jê divê. Baş e. Ew ew jî ca insan her deqa wî çawa hatî çêkirin li ser çi sewî çiqasa profesyonelîzmê bi aqlane û xweşkayî çêkirî tenik û li xweşik li yek mistewê ew zûtir diçin. Ew ê gama wilo ji xwe çîk lê dane Derman çûye tebeqa herî xwarê ji ber ku lêzer yanî wî dermanî ji jor ve dikişîne û ji nav bela dike û ji xwarê dikişe jor. Piştî ku tu çê dikî jî ana te dît belkî wilo spî be bes piştî demekê di heta 15 20 roj di hêdî hêdî ew ê di heta ku terh dibe derdikeve ji laş piçikî di reng dîse dizîvire bes ne wek berê şînbûna wî kêm dibe û carek di kêmtir kêmtir ew wisa dibe. Yanî ya muhim ku xort cihêr Bela kes tîzav ma tîzava bi xwe hewl nede ku wana jê bibe. Biçi cem textora ew yan merakizê lêzer ya bê ku li cem wana hene biçin cem wana wê çêtir be yanî. Tim wê alîkariyê war bikin. Baş e. Rê kak Rêberî behsa tecmîla spiyatî kir. Aya spiyatî bi neştergerî ye yanî def hewa tê te kirin? Spiyatî ana Yan jî kirêm e? Na na spiyatî Yani ku me êkî vê riyê xwe spî bikir, spîtir bike vekit yani. Erê ez zana bêj. Ew em jêr bê verenîn yani texşîr peeling. Ew jî sewiyê wê nahanin du çikê wê nan bi cîhaz bi lêzerî verenîn çêdibe û ew jêr dibêjin şewitandina tibî yani estetik. Û heyî chemical peeling ew jî çand sewiyê wê nahane a sethî heyî, a neyvîn heyî û a kûr heyî. A kûr li van dera mirov nanasihîn ji ber ku welatkî gelekî germ e. Bes a sivik û nîvî tê çêkirin û bes ew gerek çend tişt hebin meselen piştî ku çêkirinê gerek gelekî xwe biparêzî ji heta vê meselen heta du heyva sê heyva jî divê ner waqî şemsî lê di hinek krêmatê ji bo ku Pinî dernekevin gava ku yek here gelekî neşareza be û bê hazirkirina wê û gelekî nizane bê çi dike kare rû xerab bike kana biraderekî got meselen cana hinek dirin hinek şaştî çêdibin. Dirin dibêm çûn cem helî textora bes dirin merakizna belkî ne muxtesin di wan tişta de kesin sêsterin yan ne sîsterin derkê nexwendin bes merkez vekirin bin destê textoran e. Îşraf heyî bes tim textor ne li wir îhtîmal ew kesê wilo xeletiya dikin. Dibe tiştê wilo. Bes spîkirin adeten min got bi lêzerê heyî bes lêzer ne lêzerê ana got li sûkê ê muyara dikir ew ne ew lêzerin yani gelek ji wana bêz biçim lêzerê çêkim wê nizam çawa bin. Ew lêzerin taybet in kesin ku şareza bin ser wana termîm ji rû divê du hefteya neşê ji mal derkeve bi lêzerê ha. Bes ya destî a xîmîkal pin roja 5 6. Roja şeşa law baş çêdibin. Hinek çîk li vir hene me danîn em karin şanî we jî bikin. Belê. Em şên evî bikin. Pêşanî belê pêşanî bînera jî bidin û Tabii. Û behs bikin. Doktor Zîwank ew jî dîsa bes Eger karibe zavînê. Belê eger kak Sabah bo me harîkariya me bikitin û pêşanî me biditin kak Sabah. Ev ewil xuya dike eceb diyar dike. Belê ev e tecaîdane. Ev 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 me ew texşîr. Texşîr. Ev verîna ji bo spîkirinê yani bo piçikî kêm derdikeve. Belê. Te dît ew kilîşkê gul dora çav li vê dekê pir wê dekê hebûn. Belê. Îşka dibe û rû min ew ê de li zerê teqrîben qehwerengî ev rê rû spî dibe. Ji ber ku çerm gava ku rabû xwe nih dike, tebîî wê piçekî spî bin, vê dike ev kilîşkê wilo kêm dibin, ev ahvir, eva neqera herdu biriya. Te dibînim kilîşkê bê vê bin çav. Ew yek û Yanî her te spî jî kiriye He spî kirî û tecaî jî diçine. Tecaî jî çûne. Û şed jî çêdibe ji rû. Gelek wezîfe eva mesela yek dijî mişkila hinkî. Belê. Nexweş ez yek dijî eva dijî te pêşekim. Ev îca biner ev arîşê vê jinkî Efû. Arîşê vê jinkê çi bûn? Tu dibînî gelek tecaîd li li van dera avênek. Tu dibînî vêrekê ser rû, dibînî ser lêvê. Ev piçkî jinik bi emrê taban. Ev îca bi texşîra bi lêzerê çêbûye. Ne bi chemical peeling. Ne bi mewad. Tu dibînî ferq gelek şas. Belê. Ya ya genç bû ya. Eh, ev em bê gelek mez. Tecaîdî cara mene. Belê. Ew wek emeliyat ke texşîrê bes ew bi lêzerê çêbûye. Tamam. Yani heye bi lêzer heye jî. Lêzer heye jî chemical peeling dermaneke mero lê di roja pênca şeşa bi xwe çerm xwe yani jê dikeve giş hiş dibe û dikeve. Dikeve rast paqij Yani tedbîqê te tiştê nekirî bes geş dibû te ferq te dît ferq ya. Belê ferqî gelek hebî diyar bî. Bes şaştîk di vir de heye carna insan zû bi zû teyî dûro dibîne ya wê derkeve derve û li şiklê xwe nerib destê xwe radike û gelekî xerab ew dizîvire. Gerek ya textorî bikin çawa jêr bê ji eyn pêk bîn û wek ku jêr gotî. Aha yanî pêgirî bi axaftinê te bikin. Axaftin ji ber ku gava ku here bi xwe rake derbek yek wilo mer çêbû hatibû ji Besra bû ji Bexda bû wela nizam ji ku. Me çê kir û ca piştî roja du hatibû giş bi şima û nizam bi bi hingiv û tişt giş royê xwe ra kiribû salixandibû sor bû. Tu çima li xwe kirî? Wala min neçiya û şixulê me bû. Me me got pênc şeş roj şev. Baş e. Erê tiştê wilo dibine caran. Baş em bêne ser bersiva wan bidin da bêne ser babeta xwe me divê zîka ji ber ku da bername me ji dumahîk neyêtin. Babê zavînê behsa zîwan kat kir. Zîwan kê ev nuqtê Zîwanî. Zîwan gelek jê ji deqê reş re dibê zîwan û gelek jê ew û sewda hene. Ew cida ne ji hev. Hinek jê ew reş wek texmê reş godrû çêdibin zîwan heger ku xuliqî bin yanî hinek jê buwar çêdibin bi gava ku zaroktî çêdibin. Ew zehmet e biçin. Yê ku ne bi zaroktî çîbin xwe ev riyê texşîra wana gelekî fêdê dibînin yani dibînin. Bi siruştî naçin bi madê siruştî? Madê siruştî heger zîwan û sewda bin ew karin cih Eger siruştiyê min yê siruştî jê dibê. Ceyî biqutin xweş ard jê çêkin û ava baş kel ew e vîrê ku germ bi deyne ser heta sibê wek lesqakê bid û nelûnekê bigire ser heta sibê hêdî hêdî serkê wana derdikevin jor du derba sê derba çêke û hêdî hêdî bi xwe ber mirêkê li halê xwe mûçê ne ev jî siruştî. Eger ne neçe cem doktor. Baş e. Xwezî de bersiva xwezî bidim. Ew gelekî dibêjin xiyar û mast û hamis baş e. Aya baş e yan xerab e û hebkên qelebûnê çi xerabî heye bo ser û çava? Xwedê hebê qelebûnê ez wana qet nahebînim ji kesî re yanî gava ku dibêjin ez dibêna ji ber ew gelek xelel hormona û tişta du karim wîya derxiyanî arîşin dib ser xwe dibîne. Belê. Yanî tiştên din hene tebîî ku rû paqij û tişt bike. Mesela xiyar Ne ku textor ma xulqê Xwedê Teala yê ku gûlo rûyê wî na tedî tiya paqij bi ne paqij. Yani seqafeta însanê Rûsî cidey. Yani ana tiştekî besît bêjî meselen gava ku hema nexweşek dev ji ê ciwankarî ê dibêjin. Tê de dev te dibêjin meselen xur tûşî xurê bû. Xurek tû jî dibêj qeta ji xwe vedikim. Tu ji kengî wê vedixwire û dibêj gelekî dixwirim. Yani bersiva te nade. Jê zîvir tiştekî di dibêjî. Merov gelekî zehmetî dibe heta zimanê wî bi zor tu nekişînî tu gotinekê xweşî jê nake. Ama li wir meselen tê bê hîn tu li wir derbas bû te kerem bi kirûnê ez filan rojê nexweş ketim filan tişt bi kar anî filan kêrî min hat filan tişt çêm nehatî di nîv deqê de hemû tiştî ji te re bêjî gelekî rê şanî textor dike û gelek hesan e teamul pê. Ama li vir piçikî teamul Ne li gel her kesî ta henin însanan gelekî fêm dikin tişta dibêjin. Bes gelek jî pir pirê wana zehmet in gotî tiştekî ji wan. Yanî meselen ev mesela ana nexweşiya cereb girê xurê em bêjin gurîbûn li vir gelekî munteşir e. Tu dixwazî jê bizane be te yî ta dibê hesasî min heye. Hesasî kengî dibê bi salekê. Ê cereb tu carî di mentiq di dinyê de salekê nar. Bes hîn doktor zan eve gurîbûn eve ne Erê gurîbûn erê bes carna ew jî textora şaşomaşo dikin. Diçi mesela textora gelek alemce dibin hesasî kir dibê salek. Ê cereb salekê tu kes tê namîne. Sê ro, pênc ro, deh ro, 15, 20 ro gerek bê îlackirin. Îca gava dibe dirza û şiriqê dijî hesasiyê li xwe û gelek kirêma li xwe dike kartîna wê şiklê wê jî tê guhertin. Divê gelekî doktor şarezaz va mecala gelekî derxe heta ku karibe Rê çî bik yanî pirsa bi dil malê kentak teyî kesî dê dixwire naxwire. Heta ku ji mirov re dibêjin wela kesî dê dixwire kezeba mirov re Zor spas doktor bi rastî dibêjine min dem em dimahîka ter çav de me ev babete gelek yanî wext divêtin lê baş e me eger ev çend zanyarî jî pêşkêşî bînera kiribin zor spas van bide bûne te. Spas ji bo te jî silav û rêz. Gelek spas. Belê bînerên hêja xweştivî zor spas bo mêvanê me yê berêz Doktor Feysal Selîm Xelef nûjdarê taybetmendê pîstî û ciwankariyê li parêzgeha Duhokê. Ez hêvîdar im ku hewe mifak ji vî bernameyê wergirtibit û we yekî dibêjin pêgîrî jî bi wan amojgariyên doktorî bikin ku behs kirî ku çawa mirov ne hemî gava destkariyê bikin yan jî wextê êkê çareser bikitin li dîv gotina wî destkariya ser û çav dixwe biketin. Heta sibehê em digenê ku digel babetek dî bimîne di xêr û xweşiyan de û gelek spas jî bo pêşengeha Kişmîr her şad û bextewer bin.